Ya mîkatronîk im. Ev sal sala derçûnê ye. Taban me projeyên xwe hazir kir û îro pêşkêşiya projeyên me bû. Yanî gelek astengî hebûn bi rastî di aliyê peydakirina alavên elektrîkî, di aliya kêmderfetbûne zanîngehê. Em teqrîben şeş tîmin projeyên ku me çêkirine drone bî taban. Robot hexabot bî, robot spider robot bî، robotê تحكم بالعمليات الصناعية ال arm robot الذراع الروبوتية طبعا روبوت البشرية محاكاة للروبوت البشرية ما أوجي تشيكر. Peymangeha Zanistên Teknîkî em kar dikin. Xwe em niha projeyê derçûnê ya sala siyê beşê mîkatronîk em munaqeşe dikin. Ez bi xwe muşrifê du projeyê ji wan proje bûm û du mamosteyê din li gel me hebîn ew jî muşrif bîn di beşê mîkatronîk de. Ji ber şeş projeyê me hene wek tilaba anîn xiyan. Bi xwedê em ser astê proje denkin û tilaba çi ket da Salekê de ketkî baş dan yanî rojane karên biçûk çêdikirin heta gihîştin vê astê ku proje bi dawî kirin.